Mihemed dema te xweş be. Agahiyên zêdetir Mihemed derbarê kar û xebatên şaredariyê de li nava bajarên Kobanê ji me re ragihîne kerem bik. Belê Aras dem baş ji bo te û ji bo temaşevanan. Yanî bi bîra temaşevanan jî beriya vê jî çend caran me behsa mijarên xizmetguzarî û kêmasiyên hane ku derdikevin û gazinên welatiyan ji ber ku piştî entegreskirina Şaredariya Gel a bajarê Kobanî ku gelek zehmetî jiyan dike, ti piştgiriyek ji bo wê şaredariyê heta niha nehatiye kirin, ti bûdçeyek nehatiye pêşkêşkirin. Lewra di mijarên xizmetguzariyê ku şaredarî pêşkêş dike di gelek mijaran de kêm maye. Di serrastkirinê riyan de, di avakirina kanalizasyonê û bi taybet jî di warî mijarên paqijiyê de ku gelekî kêmasî niha derdikevin holê. Lewra ku ji alî li ser navê gelê Kobanê dest bi pêngavekê hatiye kirin ku ew pêngav bi xwe gelê Kobanî pê radibe ku dest bi pêngavekî paqijiyê kirine nava bajarê Kobanê. Îro ku ji aliyê kesên ku bi vê pêngavê radibin wek welatiyên Kobanê ku li dibistanên Kobanê bi tevahî dest bi paqijiyê dibistanan hate kirin ku ew jî wekû amadekariyek ji xwe tê zanîn êdî dema destpêkirina xwendinê demsala xwendinê nêz maye ku ev dibistan jî ev zêtirî sê heyvin ku hatine girtin ku dest bi paqijiyekê hat kirin serrastkirinekê hat kirin ku bikaribin dûra zarok derbasî van dibistanan bibin. Yanî ev xebat ji alî gelê Kobanî de pêk hatiye Aras. Yanî wekû me behs kir gelek di warên xizmetguzarî bi taybet paqijî de hinekî şaredariya gel a bajarê Kobanî gelekî kêm maye. Ew jî ji ber zehmetiyên ku şaredarî bi xwe jî dikişîne ji ber nebûna madeya sûtemenî ji bo ku erebeyên paqijî kar bikin, ji ber nehatina fonê karmendan em bêjin derfetên şaredarî tune ne lewra gelek karmendan jî dev ji karê xwe jî berdaye lewra di vî warî de kêmasî derdikeve. Aras dixwazim na derbasî gel mamoste Enwer Mihemed bibim ku ew jî yek ji beşdervanê vê pêngavê yek ji welatiyên Kobanê ye ku ew jî nû ji xebatên paqijiya dibistanan derbasî cem me bû ku em bikaribin van agahiyan jê werbigirin. Keda we sax be, spas ji bo we ku we dest bi pêngavekî wisa kiriye, cihê rêzê ye, cihê hurmetê ye. Yanî îro hûn wek gelê Kobanî we erk da ser milê xwe hûn dest bi paqijiyê bikin, we bi dibistanan de dest pê kir. Em dixwazin bêhtir ji we nas bikin. Kî bi vê pêngavê radibe? Hejmara we çiqas heye? Armanca we ji vê pêngavê çi ye û îro bi taybet we çi xebat da meşandin? Ez sêr de dibêjim spasiya we jî dikim, spasiya teva hevalê şivanê gelgîşkî dikim. Navê min Enwer Mihemed Şukrî ye. Wek welatekî ji hundirî Kobanê ye. Bi rastî hîro roja yekê ye, yekemîn em hîro hatin. Em destpêkê me mekteban, dibîstanê xwe me dest pê kir. Em gel gîşkî rabûn, gel. Va pakbûna va dibêjin paqijbûna a gel e. Gel jî em hîro gişkî rabûn destpêkê me em dikê dibîstanê xwe yek bi yek em paqij bikin ji ber ku rastî jî yekî vê mehê va mehê hane ku niha were hal hazir ke zarokê me bixwîne. Ser wî esasî jî em dibêjin em wek Kobanî dibêjin em dibêjin ku were xwestin jî em e kolanê xwe jî pak bikine, şareê xwe jî pak bikine, em e li her derê xwe jî pak bikine ji ber ku weta demê 2014 ku me ji to Û DAIŞ'an çete me paqij kirin, em e paqijbûna xwe jî dest pê bikine, em e çopa xwe çekine. Di vir de em wek dibên wek rexne, em dibên wek şaredariya me Kobanê piştê ku bi dest Şamê ket, rastî hinekî ew îmkanî hane xort tune bûn. Yanî pir hevala me hene ê hane ku darin çopê paq paqij dikin, ew hevalana pirane îstîqale dan. Ji bo ku hîn heta niha ti ratibê wan negihiştî Ê dî dan jî ratibê wan pir hindik e. Yanî meaşî wan hindik e di vê xelê de, di vê bihabûnê de. Rastî bihabûnek li her derê li bendewarê Sûriyeyê giştî bihabûnek heye. Di van ratiban de jî van ratibe zêde hindik in. Ser wî esasî jî kesî hane di hundirî çopê de kar dikirin, him yek ratib negiştibûnê kî, di di jî ji bo ku ratib zêde hindik in. Em wek gel. Em wek gelê Kobanê me hîro em rabûn, em dibistanê xwe pak dikin, yek bi yek çend dibistan di hundirî Kobanê de hene, em bi yek bi yek pak dikin ji ber ku zarokên me were hîn tê de bixwînin. Ku du re jî were xwestin em ê kolanên xwe û şawareyê xwe jî pak bikin. Hey niha te behsa vê kir, te got were xwestin em ê bikin. Niha va hemleya we gor plana we daye pêş xwe. Wê tenê îro di dibistanan de bi dawî be yan jî wê Ti projeyên we dane pêş xwe ji. demê pêş de. Erê rast e. Me got em dibistanê xwe xelas kin ji ber ku kê qopiyê dibistanê me vebine ji bo ku zarokê me tê bixwînin. Piştî dibistanê em dikevine merhelê duyemîn. Merhelê duyemîn em ê di hundirî kolanê xwe şareyê xwe kevine heta şaredariya me ku wextê ku şaredariya me nigî xwe îspat dike ku wextê ew îmkanî ji Şamê dixwazin ku ew îmkana bi cî bibin ser wî esasî jî wê şaredarî bi mihima şaredarî ye. Va mihima a şaredarî ye. Lê hema va kêmasîya heta niha kesî hane di hundir şaredarî de kar dikin ne meaş giştî wan e û meaşî wan jî pir hindik e. Em gel radibine hîro me dibîstan jî pak kirin û em e kolanên xwe jî pak bikine û em e wek ku em çito malê xwe pak dikin em miletekî kurd in di hundirî Kobanê de em paqijbûnê hez dikin me paqijbûnê jî bi dest pê kir em e paqijbûnê jî bajarê xwe pak bikin. Belê mamoste Enwer gelek spas ji bo te tu vê derê te ev agahî me re parve kirin û spas ji bo keda hûn didin bi rastî cihê rêzê cihê hurmetê ye yanî paqijî îro erka her kesî ye rast e belkî em hinek em rexnê şaredarî jî dikin hinek kêmasî hene lê paqijî ne tenê erka şaredarî ye yan jî erka karmendên paqijiyê ye ji xwe divê her kes xwe berbisyar bibînê. Carek din spas ji bo her kesê ku tevlî vê pêngavê bû. Temam em jî spasiya we dikin. Em jî bi hêcaneke herî mezbût, herî mezin, hêcaneke herî bilind em rabûne û piştî ew demê hevalê Mazlûm ku hatê darê cem hevserokê Sûrî ku hatê demê zimanê kurdî jî dibe zimanekî fermî, zimanekî fermî di kêleka zimanê erebî de em bi hêcan in hîro dibistanê xwe pak dikin û em me paqiş bikine jî û em di vê serkeftinê ji hemû hevalan re dixwazin. Gelek spas ji bo te. Belê Aras ev jî nêrîna mamoste Enwer bû yek ji welatiyên Kobanê ku di nava vê pêngavê de cihê xwe girtibû wek we jî bihîstî yanî dibêje ku wê ne tenê dibistan em amade ne kolanên xwe jî paqij bikin bi paqijiya bajarê xwe re bin ji ber ku ev erka her kesî ye. Bi derbarî pêngava ku hatiye destpêkirin em dikarin va yeka me re parve bikin. Belê Mihemed rastî jî her tim kiryar ji gotinan gelekî giringtir in. Wan jî êdî bi kiryarê xwe isbat kirin ku dikarin dibistanên xwe paqij bikin, bajarên xwe jî paqij bihêlin. Ji ber paqijî erka her kesî ye ne tenê şaredarî. Gelekî spas ji bona ke te nûçeganê me Mihemed Mistefa ji bajarê Kobanê tu li gel me hazir bû.